Ay wala vê çepê weste bînê وزي خلاني شالا. ايش گردنا و تازه. وقت وزر ولا تغيب غربتي. عزيز تدبير خبير. هاي لازر وصف اللامي هاي لدقون دقوجي خدمت كاري هاي ليلي. اي هو ما قوي ومحل بصراحتي. خوازگاه خیر خود را لالی خانه گوزم خیلو خمنا خوابان شوم داوده. تشتكي بالا من هودك شيني بلية افدار هين هاتنا شان بس افدار زحف كم خيار كي. راست. چیروکێکی تایبەتی هەیە؟ بجا ئەمێ نو چیروکەڤا vê darê bêjne. Him wek dar du cî sisê çîroka wê û ya ji hemiyê ewtir du darên berûya û jîk vedixwî. Te dî dara berûyê ev bi navê dara keçika kezî tê nas kir. Û tu wê dara he jî dibînî ne? He rast. Ew jî dara kurgê riyal e. Bija ev her du li hemberî ku din e. Ca em çîroka wê bihîst, serhatiya wê. Li gorî me bihîst, li gorî pêşiyên me ji me re gotin. Tu dizane heval Nesrîn ev erdnîgariya he wek kelepûr û kevneşopiya wê li Rojhilata Kevnar da gelek dewleme. Gelek serhatî, mîtolojiya heta çîbîne li ser vê xakî. Xakî weqas dewlemend e, yani heta tu bijî serhatî û çîrokê wan naqedin. Salênekî rastiya vir ve ji girêdayî ku şoreşa em bêjin newlîtîkê behsê dikin. Mane di wê demê de insan em bêjin tiştê xwezayê de pîroz dîtin. Av, dar, em bêjin ba, yani heta bila kevir, baran, berf, brûsk zêdetir tiştê xwezayê pîroz didîtin û li gor wêna heta gelek ji wan navê Xweda lê kirin. Mesela ha merod vê darê de tiştekî balê merod dikişê beliye ev hêj kevneşopiyên wê hişmendiya berê jî. Çünkü beliye weke darê mirada ji dana karanî. Merod meyzêne mesela paç yani beliye bi sada insan hatine li vê derê weke dibêje daxwazê xwe lê girêdane, miradê xwe lê girêdane. Ev na jî diyar dike ku çendekî hê yani îfada taqat û enerjiya xwedayî dike. Binê di bîra civatê de ev tiştê hene gelekî heta niha jî bandoriya wê nahe. Belê mane li vê mijarê ve girêdayî heval Nesrîn. Yani ew civakên wek bawerî. Te dî dema mirov çêdibe hema hema bawerî wa çêdibe. Ca û bawerî cuda cuda ne cor be cor in. Civakên me jî her tiştên xwezayî dîtine baweriya xwe. Wek darik mane dar hêza wê nînin êrîşî mirova bike. Hêza wê nînin şapa rake. Hêza wê nînin agira çêke. Hêza wê nînin kuştinê bike. Hêza wê hê fêkî bide. Hêza wê heşîne. Hêza wê sihê çêke. Hêza wê ya spehîtayê. Hem jî zindî dibîne. Weke xwe dibîne. Weke xwe dibîne. Erê û nayê guhartin. Guhartinên her dibe mezin dibe û spehî dibe û bi berhem dibe. Ji ber wekî jî li baweriyên Kurda de taybetmendiyê cida hene. Wek vê nîşaneya wa dara mirada. Lawara me werî, lawara keç û xortê me werî. Ya Rabbî destê te ser serê şervanê me bî înşallah serê serê gerîlayê me bê. Ya Rabbî serokê me ji wê zîndanê derkeve ya Rabbî ew jî pêwînên me de em bibînin bi xêr û silamet. Ya Rabbîl Alemînê be. Ya Eliyê Şêx. Bêguman pêşiyên me westa şîrove kir. Navê vê kirin dara keçika kezî. Ji xwe me got dara kurgêriyan ew jî dikeve alî dîti kir tê em serdana wê jî bikin. Heval Nesrîn ev wek me got rojhilata kevnar de kes nedîtiye ev dar hati çandin. Qas kevn. Ew qas kevn e. Kes nedîtiye jî kiçik. Her dîtina wisa mezin. Dibêjin li serdemkî de, serdemek kevn e bêguman, serhatî li ser hene, mirovên derdorê vê vî cî ji me re gotine. Dibêjin ev kurik yê mîrê Mexribê wê demê de jî Emazîx in. Emazîx in gelên resen yên yên Mexribê. Dibêje yek ji wan dibêje ez ji jiyan û û mayîna li qonax û qesra da teebîm kurê mîrî. Dibêje ez ê herim li hinek rastiya xwe û cîhana xwe ya wata bigerim. Wek zuhd. Wek zuhd. Dibêje qonax qonax tê. Çîrokî vi rengê tê gotin dibêje xwîşka wî jî birê wê demek dirêj derdikeve dibêje ez jî lêgerîngî bikim ew birê min ciyê çûyî gerek e ez lê bigerim heta ez bibî. A dibêje tê qona bi qona sal û dem derbas dibin her li birê xwe dikir. Vêca mane gerdûn wek hevsengiya wê li ser du tişta ava ye. Yanî qencî û xirabî. Wê demê de jî çiqas mirovê pîroz û baş û û û dilsipî û û binirx hene, wesanî jî mirovê xirab jî peyda bûne. Ji xwe gerek peyda nebe lê peyda bûne. Dibêjin her qonaxekî ew keç derbas dike, keçika kezî li birê xwe digerin. Hinek mirovên nebaş bere derdikevin dibêjin ma tu çi digerî, birê te bi salan e çûyî, kêr tê dahba xwariwe, kêr tê li çiyagî de ketiwe, kêr tê li bin lehîgî de li ber lehîgî çûwe, tu çi digerî, gerek tu negerî lê her ew hêviya xwe wenda nake. Ji ber hêviyê wê bi vê rastiyê hene û hêviyê wê bi hijêkirina birê wê re her naşkê û natewin her berdewam lê dikir. Her qonaxekî tê wisa dibêjin, dibêjin heta tê nêzîkî wê dê dîsanê kesek li pêşiya wê de dibêje tu li çi digerî dîsanê wê çîrokê jê re dibare dibêje tu li kî derê û birê te li kî derê. Dibêje digî astkî dibêje Baş e. Heger min li jiyana xwe de ez li rastî birê xwe nehatim, wê demê. Bila ez li cigî bimînim, bimirim, bûm rengê vê darê û birê min jî heger ew mirada min pêk bê ew jî wek vê darê lê em li hemberî ku di rojane em ê ku di bibî. Ha. Bija çîroka keçikê ev ya ya kurê dibêjin dîsa ew kurê me behsê kir dibêjin tê dîsanê vê derê. Yani vi cî ji xwe şikefta Zembîlfiroş jî û hinek kevirên yên bajarê Zembîlfiroş li ser hate avakirin vê derê. E dibêjin vêca Kurgêr ya dibêjin ez ê herim zûdê bêjin çi çê dike? Bêje zembîla çê dike. Tê dixwaze zembîla çêke û mirova re têkildar bibî. Û jiyana xwe wisa berdewam bike ji wê jiyana me me behsê kir qesr û qonax û kurê mîra de tanga bibî. Dixwaze û lêgerînek ya wî ya rastiyê bi têkiliya bi mirov re, hijêkirina bi mirov re, xizmeta ji mirov re. Çêdibe. A vêca çîrok dest pê dike. Her ew dixwaze li gorî wateya jiyanê bijî, xizmeta mirova û karê dest û tişta biafirîne û her aliyê dîtir yên nebaş dixwaze dîsanê wî vegerîne çi ji nemirovatiya wî. Çiqas balkêş bû. Min hal li vê çîrokê guhdar dikir. Diha mero tê digihîjê ku dîrok çiqasî xwe dubare dike. Û mero diha fehm dike çimanê rêbertî, Rêber Apo got, Em destpêka dîrokê de veşartî ne û dîrok jî di roja me îro de veşartî. Niha li ser vê erdnîgariyê însanên ku li zuhudê digeriyan berê xwe dane vê derê. Li zuhud gerandin li heqîqetê gerandin, li xwe gerandine, li jiyanê gerandine, li azadiyê gerandine, li wateyê gerandine, li hebûn û xwebûnê gerandine. Çîrok çiqa xwe tikrar dike. Yani hema behsa çîroka lawkê xerîb û keça xerîb. Li vê derê jî eynen çîrok dikrar bû. Komek xort, komek keç yê ku lêgervanên heqîqetê bûn. Ew jî eynî nefsê armanc e û nefsê çand ku ew jî însanên zahid bûn ku ji hemû tiştên madî xwe qut kiribûn. Tenê jiyana manewî û ruhî jiyan dikirin. Heqîqetekî wa hebû. Ku bibin xwe. Û hem de jî xwedî dozekî pîroz bûn. Tu dît çîroka me ya gelê Kurd jî heye. Sedsalan û em tekoşîna lêgerîna nasnamê dikin. Xwedî vê dozê bûn. Di kêleka wêne de xwedî dozeyekî ku bi rastî wata jiyanê çi ye? Wata mirov çi ye? Wata gerdûnê çi ye? Wateya jin çi ye? Wateya zilam çi ye? Wateya hevjiyana azad çi ye? Û bi hevdû re jî rêzkê vê didanîn. Ew diyalektîk, diyalektîkek derdikevê, felsefek derdikevê. Girêdanê Mirov û civat, girêdanê mirov û zeman, girêdanê mirov û dîrok. Di rastiya va hevalên ku li vir jiyan dikirin aslında pir îfadekî vekirî ye ji tikrara vî dîrokê re ku ji xwe re çarenûsek hilbijartibûn. Ez ê bime tolhildan, ez ê bime jiyan, Ez ê bime awaz, ez ê yanî di navê xwe de rêka xwe ya tekoşînê diyar kiribû. Di bangeya roja 25 Nîsanê de 2017an dewleta Tirkiyeyê ya dagirker êrîşî li ser va ciwanan kir. Helwesta herî girîng ku îro li hemberî Erdogan hate belîkirin, hebûna miletê me li vê derê ye. Wek Yekîneyên Parastinê Jin YPJ bila her kes vêna bizanibe. Me her tim bi rihê serkeftinê me soza gavavêtina da û di roja me ya îro de Em careke dî xwedî wê sozê ne ku ew ne yekî tenê ji me şehîd bixin, ew hezara ji me şehîd bixin wê her tim silogana em ê serkevin wê bilind be. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Her çendî dijmin bixwazibê jiyanê bê wate bikê ku difikirî ku eger ez vana bikujim tê watê ez felsefa wa dikujim, jiyanê dikujim, xwebûna wa dikujim, xeyalê wa dikujim, xewnê wa dikujim. Îro li serê vê qereçoxê diyar dibe çawa nemirbûyîna wa îfade dike. Anha jî dilê meyze dike wata jiyanê çi dor de îfade dike. Wata hebûnê çi dor de îfade dike. Wateya heqîqeta ku pê bawer bûn dor de xuya dike. Di vê erdnîgariyê de navnîşanek diyar kir. Kesê ku li zuhdê digerin, kesê ku li heqîqetê digerin, kesê ku li serfiraziyê digerin, hetê ku li nemirbûnê jî bigerin, enceq berê xwe bidine vê derê. Rastiya dîrokê ev e. Mirov tê de şopê xwe dihêlê, wî wextî ew mirov dibe hebûn û dibe nemir. Dîrok jî nemirbûna xwe bi destê wa çêdike. Ev girêdana diyalektîk navbêna mirov îfade xwe pir baş diyar kir li vê derê. Ew jî di şehîdên em bêjin ber roj de. Û ez vê jî gelekî bawer im. Mezopotamya her tim yê vê taybetmendî nav xwe de biparêzî. Wê cihê Hem zuhdê bê ku însan ji hemû paşverûtiya xwe bişû, ji hemû paşverûtiya xwe paqij ke ku va ji wan ev kir ku hê di destpêka emrê xwe de bû. Ji hemû şopên desthilatdaran, kedxwaran, Feqîrtî, esîrtî, heta ji koletiya ku li ser we hatibû ferdkirin, ji hemûyî xwe paqij kirin. Tenê tiştek jiyan kirin û sozek dan, ew bû çi bû? Em ê weke zahidê armanca welatê xwe jiyan bikin û him de jî em xwedî vê heqîqetê ne. Eger însan nemirbûna xwe digerê, mirov nemirbûna xwe digerê, Encaq bibî xwedî vê heqîqetê. Û bi rastî hem di jiyana xwe de, di şehadeta xwe de û nemirbûna xwe de jî îfade kirin ku şopdarê heqîqetê ne. Û ji xwe em hemû jin niha şopdartiya vê heqîqetê dikin û em jî tê de dimeşin ku em layiqî hevaltiya şopînerê jiyana azad bibin. Heval Nisrîn, hevalên me wek wê vê dara berûya bej wê. Berûya bej wek nasnamegî di kevneşopiya me de berûya bej nasnama me ye. Çi ba û bahozên giran ne pelê wê diweşênin û ne dikarin wê bişkînin. Kes nizane emrê vê çiqas e. Wê heta hetayê ev bimîne, şehîdê me jî wisa ye. Çi êrîşên li ser me de hatin em xurt kirine, em zeîf nekirine. Baweriya me bi vê hê ji ber bingeha me ji vê dariyê, dara berroya bej e. Em kedî nawen. Yanî bila dijminê me baş bizane nikare me kedî bige. Nikare me kedî bige. Vêca gotina te sedî sed rast e, rastiya wê. Ne ya îro e, bingeha wê ya dîrokî ye. Vê rojhilata kevnane de em xweyî vê me her tişt ji gerdonê re pêşkêş kiriye. Hemû şêwazên jiyanê, hemû derfetên jiyanê, hemû çand ji vê dî derketiye. Dîsanê ew dîroka tu behsê dike ê xwe dubare bikî. Dîsanê em hêviya bi gerdonê ne ev têkçûyînan hûr jiyan dike. Vêca ew berroya niha ez li ber siha wê sekîn. Ew nasnama me ye. Em ê hişyetê berz bîne lo. Xwezika ji xêra Xwedê re Me evlala Xwedê bizaniya Xêlî hesa me waxêne nalay mamê wî lelo. Heyla zeriyê wez xulamê Eylê te gund gocîna xizmetkarê heylê lê wê Wal berdê mala bûy me evdalê Xwedê ra bûy wa xwe de jî li zeriyê Kirasê te kitana Serê kimere lê birdîne dînê lê. Ey la la li xanê Heger tu melketê muqerribê lê Ey were rehgê me evladê xwe dij xwe re bistîne joyê Heyla zeriyê wes xulamê Ey lê te gund ku cîran xizmetkarê Hey lê lê wê Ey were lê Eyla Hesamo Hem xêlî ne me xêlî cara dîne lo Em ê hişyetê berê spîne lo Xwezika ji xêra Xwedê re Me evlala Xwedê bizaniya Xêlî esame waxêne nalay mamê wî lelo Heyla zeriyê wez xulamê Eylê te gund û gocîna xizmetkarê heylê lê wê.